Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê de teze ji bajarê Moskowayê ez Bêla Storkî bi xêratina we dikim. Gudarên ezîz, çawa me we pêş de agadar kiribû, her heftê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên kurd yên naskirî wê bibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan wê bersîva pirsên me bidin der barê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernamayê me îro ye der barê seredana şanda Navenda Çanda Kurdî Yekbûn li bajarê Sankt Peterburgê ya Rûsyê li Herêma Kurdistanê hevdîtina şandê digel Serok Mesûd Barzanî û berpirsên payebilind yên din yên herêmê dereqa teqîna li Sankt Peterburgê, dereqa rewşa xelqên me li Rûsyê û herwiha dereqa kar, nêt û armanca Navenda Çanda Kurdî Yekbûn li Sankt Peterburgê û pirsên din. Bernamaya Civak û Siyaset ji bo zêdetir zelalkirina van pirsan û mijarên din yên rojane, mêvandariya Mirazê Şîrin Biroyan, Serokê Birûmet yê Navenda Çanda Kurd Yekbûn li Sankt Peterburgê yê Rûsyê û endamê Servêrtiya Kongreya Civaka Kurd kir. Berî destpêka hevpêwîname ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê birêz Miraz Biroyan. Mirozê Şîrin Biroyan bîstê Cotmeyê sala 1951 li bajarê Tbîlîsê Gurcistanê di mala Şêxê Êzdiyan Şêx Şîrinê Şemsanî ji ocaxa Cin Teyar ji dayik bûye. Miroz helayê sê salî bû gava bavê wî temenê 27 saliya xwe de çû ser dilowaniya xwe. Ewî pey xwe re sê kur û qîzekê hîşt. Qoraniya mala pir nefer kete ser milê dayika Miroz Sekîne Xanim. Dayika Sekîne zuretên hêja mezin kirin. Sekîne Xanim niha 85 salî ye. Malbeta han Di nava civaka Êzdiyên Kurdistanê û ji sînorê wê der nav û hirmeteke mezin destanî ye. Hemû ewledê wê malbeta bi nav û deng xwedî xwendina bilind in. Piştî temamkirina dibistana bajarê Tbîlîsê yê navîn, Mirazê Şîrin di Unîversîteya Tbîlîsê ya Dewletê ya Polîteknîkî de dest xwendinê dike û sala 1973 xwendina xwe baçixî temam dike. Piştî temamkirina unîversîteyê Miraz du salan destkeriyê de qulix dike. Mirazê Şîrin destpêka salên 80 ya sedsala bihurî dest mamostatiyê dike. Mamostayê zimanê rûsî bû hemen demî de çend salan mamostayê zimanê kurdî bû. Ew herwiha karmendê civakî pir êgin e. Mirazê Şîrin salên dawî serokê dibistana bajarê Tbîlîsê ya hejmara sisya bû. Piştî li veşîna Yektiya Sovyetê destpêka sala 1990 digel malbeta xwe li Sankt Peterburga Rûsyayê cî dibe û ew êdî 20 salî zêdetir e li vî bajarî de dijî. Li hêla din Mirazê Şîrin bîznesa malbetê ve mijûl e. Du sal berî wê dema damezrandina Navenda Çanda Kurdî Yekbûn li bajarê Peterburgê li ser cihê serokê vê saziyê hat hilbijartin. Miraz zeviciye, çar qîz û kurekî wî heye. Şikir ewledê Miraz jî xwedî xwendina bilind in û her yek ji wan îro ser tertîba bilind kar dikin. Birêz Miraz Biroyan re stûdyoyê Radyoya Teze bajarê Sankt Peterburgê re em radyotelefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr kek Miraz. Gelek kêfxweş bûm amadebûna te di bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoya Teze de. Ez jî şa me, îro ez dengê te dibîm, îro ez ê milet re xeber dim, min jî bîra milet kiriye, ser çava ser sera kerem ke. Beriya bi hefteyekê şanda Komeleya Yekbûna Kurd ya li bajarê Sankt Peterburgê ya Rûsyê serdana Herêma Kurdistanê kir û Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dilgermî pêşweziya şandê kir. Hevdîtina we digel Serok Barzanî çawa derbas bû û we dereqa çi da gotûbêj kir? Bêla xanim, em mêvanê Wezîrê Kulturê bûn. Eva êpêce wext e ewî organîzasyona me. Ez wê wê teklîf kiribû, wede tune bû em biçûna wira. Îcar me re lev hat. Çimku wexta me organîzasyona xwe teşkîl kir Sankt Peterburgê du sala pêş de, Belê. ewana hemû vira hazir bûn cem me. Belê. Kek Şivan, Kek Selar, rastî jî mêvanê ezîz bûn. Demek ku ew rasthatin bîra wana neçûye. Hîngê ve eva du sal e tevgirêdana me wana heye, çûyîn hatin heye. Eva hefteyekî jî pêş de em bûne mêvanê wana. Kek Miraz nêt û armanca serdana we Herêma Kurdistanê çi bû? Hûn gihîştin armanca xwe? Belê. Deme ku ça me gota te em mêvanê Wezîrê Kulturê bûn. Deme ku dîwan pê heşiya bû akê ji Peterburgê çend andamê Yekbûna Kulturê wira hazir in. Serokê Herêmê Kurdistanê Mesûd Barzanî pê hesiya bû bona hatina me û ewa xwesteka dilê wî bû akî em rastî wiya hatin. Rastî jî rasthatineke lape hêja bû, lape germ bû. Dîna me lê bû akî pir hêviya me bû. Em xwe xwe jî êpêce şa bûn. Me pêş ewil gotê da kî em îro mêvan nehatine. Eva welatê kal û bava ye. Belê ew jî wê yekê de me razî bû. Êpêce pirse wî danîn me pirsî kengê me ew organîzasyon teşkîl kiriye, çiqa miletê me wira dijî, karê we çi ye, orta we û miletê başqe meşa we çane. Me çi bêjî pê re gelî kiribû. Eva heyşt meha pêş de weva îyane vira Sankt Peterburg de û peytaxtê Dudayê yê Rûsyê bajarekî pir mezin e. Heta donzdeh mîlyonî mexulqet tê de dijî. Şîrvan Barzanî mêvan bû. Foruma ekonomîkî ya hemû dinyayê bû. Erê wira jî em rastî Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî hatin. Eva kolektîva me em heta 20 merofê bûn. Hela Kurdê Qazaxistanê jî yê mêvan hatibûne wira ser wê forumê. Rastî wiya tev me em bibûne yek. Em rastî hev hatin. Rastî jî rastatineke pir şîrin, pirç hêja bû. Êpêce pirs me danê da, pirsê Şengalê me danê da. Ez zanim ê cemat çi dixwaze niha bibêhî. Rastî jî ew derdekî bê derman e. Hûn wê yekê zaninê. Lê bihara we hebe bi xeberdana wana me çi pirsiye we pir niha tişt têne kirinê akî Şengal rakine ser darê piya. Em ê teze bêne avakirinê ew cemat bê vegerandinê em zaninê de destê DAIŞ de çiqa miletê me destê wan de ne. Ew yek nayê bîrkirinê ew yek gere ese bê helkirinê zaf tişt bê kirinê akî ew cemata me kê îro zîl ketiye bêne vegerandinê. Dema hevdîtinê çawa ez pê dizanim, çawa we jî zor da kifşê we derbarê berxwedana pêşmerge di şerê dijî DAIŞ'ê de û karaseta li ser Êzdiyên Şengalê jî hatî dereqa paşeroja wan we deng kir, dereqa Êzdiyên Şengalê, dereqa paşeroja Êzdiyên Şengalê Serok Barzanî çi digot kek Miraz? Rastî jî çaxê ew pirs pêş de hatin, me dît takî ter xwe diket Serok. Ew ê dême ku Gazî dewsgirtiyê xwe kir, kart anî nîşa me kirin xeta dinê. A kî çi qewimiya kî wextê de nikaribûn alîkarî bikirana. Pir problem go wê ortê hebûne. Pir problem go ewa regioneke lape sist bû bêjim ya Kurdistanê. Weva eyana kî Şengal Mûsilê ve girêdaye û Şengal bin hukmê Iraqê de ne. Em wê yekê rind zanê hûn zanê ya kî wira hemin dîskonforteke mezin heye. Ez xwe xwe jî dil dikim îro Şengal bi hema nava Kurdistanê de be. Çimkî naqewime Şengal û Lalişê em dûrî hev xin. Îro wexta turîstek tê, îro wexta serokekî dewletê tê. Ese, ese pêşiya ewil ewana hizkirina dilê wan e bên Lalişê bibînin. Eva serok jî dibêje Laliş ziyareta kal û bava ye. Em çûne Lalişê jî. Em çar merî bûn. Yek Mêrab Xudoyev, Mêrabê Mîrangî, ew serokê ê organîzasyona me, cihalekî lapî qenc, cihalekî xandî, cihalekî bîlan. Paşê xêncî wî Cemalê Sûto, Axalerî, ew kurê xwişka Şekro Meho, akademîk. Nas dikin rind tê bîra we de me kire bîra serok Masûda êpêce bîna wî derket çaxê bihîst bona Şekro. Xêncî wê yekê birakî me Fêrîkê Têmûr Skrasnadarê ew jî tev me dême ku delegasyona me bû. Dême ku çûyîna me vê tine biya heta Şivan nîbiya. Şivan Tavîng xelqê Herêma Kurdistanê ye. Rojnamevan e. Karkerê Wezareta Kulturê ye. Çûyîn hatina me Şivan êpêçe eva çend derbe hatibû Peterburgê. Hatina wî girêdayî bû êpêçe wext ewî weke du heftiya kar dikir Înstîtuta Rohelatiyê de. Kek Miraz gor agadariyan şandeke dinê ya ji çend kesên berbiçav ji Komarên Sowêta berê yê Kurd bi taybet ji Qazaxistanê, Kirgistanê, Rûsyayê, Gurcistanê, Ermenistanê yek pêk tên wê seredana Başûrê Kurdistanê bike. Qasî ez dizanim nûnerê Komeleya Yekbûna Kurdên Sankt Peterburgê jî di nava vê şandê de bûn û çawa çêbû ku hûn ji wê şandê veqetiyan û cuda bûn û berê wan rêkeftin çûn Herêma Kurdistanê. Bûyîna me ne me gote we de pêş de. Wextê me bira teşkîl kir ew yekbûna me, organîzasyona me, êpêçe mêvanê me hebû. Ûra qirar kir, me gote çûyîn hatina me hebe tev Kurdistanê, tev Wezîreta Kulturê. Ay ew wê yekê ve girêdayî bû. Yana em îro sa ne. Wexta Kurdê Qazaxstanê, Kurdê Rûsyayê, Kurdê Kurdistanê hema Yê hemû dinyayê wexta karê xwe kirine diçine cem serokwezîr, diçine cem serokê Kurdistanê. Eva tiştekî lapî hêje, tiştekî lapî ese ye. Xewata organîzasyona me kulturê ve girêdayê. Em tev polîtîkê nînin yek, em tev partiyekî nînin du, hûn wê yekê rind bizanbin. Organîzasyona me ya civakî ye. Ez wê civînê re ewa îro karê xwe kiriye dixwazim herne welêt Açxiyê dixwazim, oxira xêrê wan re dixwazim. Ersey nêtê me wana yek in. Em dixwazin Kurdistan aza be. Em dixwazin yekbûna me hebe. Ez dixwazim cihê êzdiya, cihê hemû mileta, cihê hemû dînî Kurdistanê de hebe. Ez dixwazim Kurdistana demokrat çê be. Ew welatê kal û bava ye. Em zanê ya kî Şengal wê Kurdistanê de ne. Em zanê ya kî Lalişa Nûranî wê Kurdistanê de ne. Ez zanim ya kî çûyîn hatin Baba Şêx, Şêx Şemo, Çawîş, Serok va heye. Ez zanim ê nêta dilê wana yek e, Kurdistan azad be. Em nêta dilê me ew e a kî ayîna dînê Êzdiya hebe, hebe û hebe. Kerem ke. Kerema Xwedê ji te re bi gelek spas. Te hêj xwe behsa Şengalê kir, te got em dixwazin Şengal Kurdistanê ve bê girêdan, em jî ser bi gilîgotinê te ne û eger tu pê dizanî kek biraz ez dizanim tu dûrî siyasetê, tu pê hesiyayî wekî hêzên pkk li Şengalê cîwar bûne, yanî hêzên pkk yên Şengalê eşkere kirin ku piştî rizgarbûna Şengalê ev ê ji herêmê derkevin. Lê niha jî dema derketina wan Şengalê ne diyar e. Serokatiya Herêma Kurdistanê bangî hêzên pkk kir ku Şengalê derkevin wekî ewana dest bi avakirina Şengalê bikin wekî xelq vegerin wekî xelq vegerin malên xwe. Tu kiryarên pkk yên Şengalê çawa şirove dikî? Hebûna pkk li Şengalê tu çawa dibînî birêz Miraz? Ez gazî Xwedê dikim akî Serok Apo zû zîndanê kelê derê. Kirinê wî ya pir hêja ne. Em wê yekê zanê ne jî bîr dikin. Wana milet hişyar kir PKK'ê. Ê pêçe kar dikin. Wana ê pêçe kar dême ku wî şerê de ê pêçe kar dane êziya jî em wê yekê ça bîr dikin. Me Serok Barzanî pirsî me got halê Şengalê got em şer daw naxwazin. PKK jî birê me ne. Miletek in. Em gere zimanekî bibînin. Pakî ew derece pirsê me hel bin. Şer daw wê ortê tine be. Şengal gere nava Kurdistanê be. Em hemû dixwazin Kurdistanekî çêkin. Ay me ew yek bihîst. Pakî ez şer daw naxwazim. Ew wê yekê. Gere em zimanekî wira bibînin. Esey wê yekê em kirinê wana bîr nakin ne jî kirinê Kurdistanê DPK'ê bîr nakin. Xwişka Bêla tê bîra te Daîş çi dikir? Meriv çak kirinê PKK'ê bîr bike ewana hatine hewar. Xwe nabe a. Miletek in, birê hev in. Îda wê tangê de meriv bîr dike kê kîjan partiyê ye. Gere em ese bizanbin welat gere yek be. Wî welatî hemû dîn beramber bin. Hemû milet yek bin, beramber bin. Qeyda qanûn hemûya bona hemiya gere yek be. Aya em Kurdistana isa qebûl dikin. Armanca me hemiya gere yek be. Azaya welat eyb e. Îro weke 40, 50 mîlyon mexleqet hê em aza nînin. Hela binê çiqa xwendewanê me hene. Kurdê Sovêta berê. Eva genofonda ne ku tenê Kurdistan hema hemû dinyayê ye. Gere ew ê karê hema bona azaya Kurdistanê bine xewatê. Bêla xwişk tê bîra te. Hema riya teze, hema Radyoya Kurdî ya Êrêvanê ew rohilat hişyar kirin. Eva nayê bîrkirinê de. Û ew cim'et îro wexta Sovêt wêran bû, êdî em perçe perçeyê bûn. Kê Ewropê dimîne, kê Rûsyayê dimîne, kê Qazaxistanê dimîne. Îja em hev re têl dikin, hev diçin, tên diçine şîn û şayê wan a. A îro jî ew delegasyona diçe Kurdistanê eva pir tiştekî mezin e, pir tiştekî hêja ye. Gere her kesî alîkariya bide welê de. Îro qencî destê me nayê, were em xirabiyê hev re nekin. Em kula xwe zanin nê. Yekbûna me tune. Loma jî me navê organîzasyona xwe kiriye Yekbûn. Saeta te xweş, gelek spas. Îro Yura diçe, îro Kinyaz Mîrzoyê diçe, Navîr Navîde diçe. Ew hemû rewşenbîrê me ne ji Lenîngradê çend lawkê me diçine wira da. Esey gere çûyîn hatine hebe, ava sekinî xirav dibe. Mere hev dibîne, pirs pêş da tên, gilî pêş da tên û mere wan pirsiya hel dike. Kek Miraz, em di rojên nerehet û pirhestiyar de dijîn û wek dizanin Kurd ber bi serxwebûnê ve gavên xwe davêjin û zûtirîn dem referendûm dê bê lidarxistin. Dîtina te çi ye di vê derbarê de? Xwişka Bêla, tu zanî nêta me jî ew bû wexta ewî em qebûl kirin em rastî ev hatin. Me ya ewil pirsê me got Serok, kengê em ê aza bin? Bavê wî kete bîra min de, Şêx Mele Mistefa Barzanî, min got ez 7-8 salî bûm, ez gundê Heko bûm, Ermenistanê. Min got çaxê bavê we wira mêvan bû, hingê Sowêt hebû. Êzdiyê wî gundî digot padşê me êzdiya hatiye, bona Şêx Mele Mistefa Barzanî, em remê pê re dixwazin. Miletê me pir qedrê wî zanî. Bona xatirê bera we û navê Şêx Mele Mistefa Barzanî, navê ewledê xwe Barzanî da danîn. Bavê te em hişyar kirin, bar bike, şer kir, dew kir, ez zanimê têr ranezabû. Têr berê nan nedixwarin. Nava eskerê wî nîvê pir êzdî bûn. Min wê yekê rind zanînê da. Îro jî nava eskera de êzdî hene. Miletek in. Kultura milet ew e wexta çend dîn tê de hene û hev ra yûle diçin. Îro ez meselekî bînim, gurc. Pênc navê wan hene, jê re dibêjin gurc, gruzîn, jê re dibêjin viraz, ermenî wan re dibêjin, îngilîz wan re dibêje corcî, rûs wan re dibêje gruzîn. Lê ewna miletek têne hesab. Nava wan de çend dîn heye û sê ziman heye. Zimanê Siwana, yê Mêgrêla û yê Gurca. Em jî gerek xwe miletek hesab bikin. Cihê êzdiya jî hebe hema cihê lapî xwe kire cihê êzdiya be. Wana zimanê me em zîn xwey kir. Ayîna dîn xwey kir. Akî ew ayîna dînê êzdiya çi be jî fîlasofî ye. Êzdî kurdê lapî resan. Îro em wexta dê û bavê xwe çel dikin em zimanê xwe tesmîlî erdê dikin. Me haqa wext ev dîn xwey kiriya kî me pêşiya hemiya Xwedê yek Ella hesab kiriye. Çi şêx pîr nava me de hebûne. Em welê dûr ketin, lê wana ew qewl beyt xweyîkirina kîro lalişê de nehatiye xweyîkirin. Ez navê wana dikarim bînim, Reme rêyê Şê Beşîrê be, Reme rêyê Şê Ahmedê be, Reme rêyê Şêx Xeloyê Elî be, Reme rêyê Şê Efendiyê be, Pîr Mehê be, Reme rêyê Pîr Zade be, çiqa xwendî zane bû. Ez navê wana heta sibê dikarim bêjim. Ay wana qisa kiriye Wana bona me dîn xwey kir, wana bona me ziman xwey kir. Me lê pirsî, heta em vira ne, hema azaya du gunda têke denga kî em bibîn. Ewî hêdîka pê re got, em hê tu zanî em nava dewleta Iraqê de nin. Em gere esa bikin a kî çi bêjê qeyde qanûnî be. Te tirê em naxwazin. Me got, ew Sovêt Miletê me heçî Sowêta berê de dijî, ew genofonda milet e. Hûn gere miqatî wê yekê bin. Wexta hûn vira qurilta derbas dikin, wexta hûn vira civîna derbas dikin, hûn hemiya rind nas dikin. Gazî wan kin, bira ew jî bivînin, ew jî bibihên. Yana em ha şev tine ne hezar tişt xeber didin. Îro înternêt e, kê çi dixwaze xeber de, kê çi dixwaze dinivîse. Me got em hîviyê we dikin, referendûmê zû derbas kin. Akiye dengê azayê têkeve guhê me de. Me got bavê te şer kir, dew kir, tu jî îro welat aza ke, em jî kêleka te ne. Bihar dikin îro sibê Kurdistanê aza be. Kek Miraz, li Rojhilata Navîn û bi taybetî pirsa Kurd, ku Kurd roleke ya sereke di şerê DAIŞ de digire, eva berçavan e û her wiha Kurd hewla bidestxistina serxwebûna xwe didin. Di vê derberê de rewş çawa ne di herêmê de? Wira DAIŞ re Tenê Kurd şer dikin. Wira şer di çakî Kurdistan çênebe. Ew welatê der dorê Kurdistanê yek dostê me nîne. Erê em gere miqatî hev bin, em gere biratiyê bigerin, em gere dijmina têkine dost, dîplomasiyonê cim'etiyê gere derbas kin. Dijminê me yek e, bêtivaqiya me ye. Ez zanimê PKK jî şer dike DAIŞ ra, Ez zanimê de welatê Kurdistanê wana ra şer dikin. Eva şera nîvê zaf hema ew barê giran piştê welatê Kurdistanê ye. Tu wê yekê rind bizanbe. Bi nêrîna cenabê te çi guhartin di siyaseta derve û hundir de li ser pirsa Kurd çêdibe? Yanî welatê mezin li hemberî serxwebûna Kurdistanê, yanî siyaseta Washingtonê, Rûsya li hemberî serxwebûna Kurdistanê bi nêrîna te zelal e gelo? Yan jî wek zemanê berê dixwazin Kurd wek kartekê bi kar bînin? Meseleke divê heta ewlet negrî dê destan nadê da. Îcar jî em aza nebin, em tu cara aza nabin. Dîna min lê ye pêşmerge şerekî ça dike, dîna min lê ye gerîle şerekî ça dike miqabilî DAIŞ. Ewana qereman in, ewana hemû mêrxas in. Em paş da naçin, em nizanê da. Emerka be, Rûsya be, Îngilîz be, Franse be, ewana dixwazin Kurdistan çêbe yan çênebe. Na, em dixwazin akî welat çêbe, pêşê xwesteka dilê me vegere. Heta em nexwazin, heta em yek nîbin ew welat çênabe. Vê zû dava çêbiya, akî yekbûna me hebiya. Ayîro em gihîştine wê armancê, wê derecê, îro sibe ev ê Kurdistanê çêbe. Esey, rastî jî wana rêke rind hilbe Kurdistanê, gere referendûmê derbas bikin. Eva dême ku demokratiya lape bilind e, lape mezin e. Serok Masûd got, Ez şer, dawa naxwazim. Milet gere bê xweykirinê. Akîro Kurdistan serxwebûna xwe eyan bike, tu bizanbe not selef dewleta hema pêşiyê hûn bizanbin dewletê lapî eyan, lapî zor eva Rûsya, Emerka, Îngilîz, Fransiya, Japan, Ezraîl Vê pişta Kurda û Kurdistanê bisekinin. Pêşiya hemiya çimko ewana zaninê ew dewlet rohelatiyê hate çêkirin bizanbe ew region vê bi edile ese. Wê yekê dibînin. A îro wira avtanomiye hile here wê avtanomiyê binêre. A kî dewletê aza kî dan 200 sê sal e aza ne hê tu herî binêrî hê kor çel Qe qe nêzîkî Kurdistanê nabe. Îro wira înstîtût meş dikin dixebitin. Tu here muzeyê wana binêre. Rabûn rûniştandina wira binêre. Em çûne Lalişê hela rêke çi aliyê Lalişê çêkirine. Ay çaxê em çibûne wira delegasyona me Lalişê. Tev me Şivan Pavîng hatibû. Şivan me zaftir ebabet dikir. Me zaftir ber wê ziyaretê gazî Xwedê dikir. Çimkî kiryameta Lalişa Nûranî rastî jî mezin e. Meriv Çav baba şêx dikeve, çav pîrçawî jî dikeve, ne nûr wana dibare. Mere nikarê wana hez neke. Îja wê rojê çaxê civîneke mezin Hewlêrê hatibû çêkirin, çiqa dînê ûra yê xaçparêza, yê katolîkosa, yê îslamiyê tov bibûn, yê yewûdiya. Baba şêx wê ortê de bû, çawîş wê ortê de bû, şêşemo wê ortê bû. Eva yeka dilê min e, çimkî ew yek vê konstîtûsiyê de bê eyankirinê akî dînê êzdiya beramberî dînê hemû dînê yê wira. Welatekî wisa bê çêkirin ez qebûl dikim. Vê miletê başqe jî qebûl ke, dewletê başqe jî Kurdistana vê formê gere bê qebûlkirinê. Em nikarin îro Laliş hema orta Kurdistanê de ne. Tê derxî bibî kî derê de? Qedir qîmetê hev bizanbin, Gere biratî bê çêkirinê de. Wekî din ê riya başqe ez tiştek tê de nabînim. Kek Miraz, ez gilî gotinên te re razî me. A tu jî dibînî wekî dema serxwebûna perçeyeke Kurdistanê nêzîk bûye, êdî pirsê çend mehan e Kek Miraz. Ez wisa texmîn dikim. Êşka te jî got, cenabê te jî got dibê yektî me re lazim e, tifaq me re gerek e. Ez şaş heyr dibînim. Çima partiyên Kurdî nabin xwedî yek helwest û destkeftî û berjewendiyên Herêma Kurdistanê naparêzin? Divê hemû partiyên Kurdistanê yekdeng bin. Û tê zanîn kengê pdk û pkk hev dikevin, siyaseta Kurda paş dikeve. Tu li ser vî yekê çi difikirî? Ez jî ser wê qerarê me, ez jî ser wê nêtê me. Berê çaxê miletê me yek kere bihata zeyîkirinê lê tenê dihîştin. Tenêbûn mirin e. Dixwazî partî tenê be, dixwazî milet tenê be, heval, hogir tine be, akî mere yek nebe, em tu cara nagihîjine armanca xwe de. Gere hemû partî hev rûnên. Dîna min lê ya kî rastî jî niha dîplomasyoneke mezin tê kirinê de, berê berê de, hê Lozanê de, akî welatê mezin, Îngilîz, Emerîka, Rûsya bidîte akî yekbûna me hîngê heviya pêşiya hemiya dewletê me yaze be. Îro em kirine çar para. Hema niha Xwedê dîsa ew fesal daye me de. Îro sibê ye hema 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 em salekî nêzîkî hev bin. Yek bin, akî bibînin ew ê yekê yek ser me de nayê. Dostê me tune ne hûn bizanin. Der dorê me ti cara hez nekirin akî ku welat çêbe, Kurdistan çêbe. Ev hemû mileta re gul bûne lê tenê xwe re kul bûne. Xwedê ça gere qebûl bike akî ew milet kê daye klasîkekî lapê eyan ne ku tenê yek lo zef in nava me de. Yekî la Feqiyê Teyra, avtorê Şêxê Sed'enya û Doda Gurca ew trojîk poêm. Yekî la Amedê Xanî kê Mem û Zîn nivîsiye, mere dixwîne hêsirê xwînê diberîne. Mele Cizîrî, ey mala te, cem me şaîr, poêt em heta sibê navê wana dikarinê hildin. Wextekî ez civînekî rûniştibûm krîtîkek, şaîrekî Gurca kêleka me bû, ewî me pirsî got Şêx Miraz, min got kerem ke. Got qe poêmê we hene yê trajîk? Min got hela kerem ke destê xwe hilbire û tiriya tu hesab bike ez ê bêjim. Min got tu hesab bike Mem Zîn, Zembîlfiroş, Dewrêşê Evdî, Leyl Mecrûn, Ûsib Zelîxe, Xet Siyabend. Erê dim dim ez wana pê re gilî dikim îda hez min êpêce dîsa gilî kir got sebir ke bisekine. Min got te çima ez pirsîm? Min got deqekî min got ew poemên navê wan min hilda min got çi bêjî şêrtî hatiye nivîsandin û kilamtî tê gotin got naqewime tiştê wisa. Got min bona wê yekê te pirsî çaxê ew milet yê kê poemê wisa tune ne poemê trajîk navê miletiyê nayê ser wan a. Wexta poemê milet tune ne Ça milet ew nayê îsbatkirinê nava mileta de akî wisa ne kurd hezar debî milet e. We şame akî hema wan poêma de şaîrê me tê de pir hene. Qewl beytê me jî digihîjine wira de. Çimkî qewl beytê êzdiya Xwedê re xeber dide. Tê bîra te çaxê van axiriya fîzîka, xîmîka eksperîment derbas dikir ji kî derê dinê pêş de hatiye Şweytsariyê de. Hema qew beytê me de ew yek heye. Bira herne Lalişê bipirsin bê wan re şirove kin. Kalê me be pêşqedemê me be. Teqê teyra pê qurnê orte pêşiya Giordano Bruno, pêşiya Kopernîk, bona wan giliya Giordano Bruno ser agir şewitandin. Vatîkan van axiriya baxşandin xwest ku me tê berdaye ayîna dînê Katolîkosa. Lê pêşiya wî ya 400 sal pêş de Feqê Teyra şêrê xwe de vê formê digot, Ha hay min nizanbû dinê ha ye, erd dizvire mîna ba ye, ro sekinye dewsa xa ye. Xwe re dinivîsî orta rohelatiyê. Ciyê mele bona wan giriya serê meriya lê dixistin şerjê dikirin merî. Xof tirsa wî tine bû ay xwe qahandî nava miletê me de hebûn û heta niha hê em bindest in, aza nînin. Îro sibê be em aza bin, eyb be em heta niha aza nînin. Deputatê me hene, sportsmenê me hene, artîstê me hene. Ay wê rojê prezîdentê Rûsyayê Zara Paşa Zerê hûn hemû nas dikin kilanbêj xelas kir. Kire kulanbêja emekdar. Bira Sankt Peterburgê Vladimir Acamov reqaşî emekdar e balê tê direqise. Xwişka wê Înstîtûta Vaganovê ew lata bilind e bona balê tê dersa dide. Lê Sveta Kasyan kilanbêja opera mezzosoprano Metropolitan Operê de kilama dibêje, Grand Operê dibêje, xwişka xwe re bêjim Mariinsky Tiyatrê de kilama dibêje. Eva rewşa ne ku tenê ya miletê me, ema rewşa hemû dinyayê. Gelek spas kek bi rast rastî jî gotinê te gelek li min xweş hatin rastî jî gelek hunermendên bi nav û deng rewşenbîr mirovên nav û deng yê Sovêta berê gotin û gelek spas kek bi rast heftiya borî li bajarê Sankt Peterburgê ya Rûsyayê de Rawestgeheke metroyekê teqînek pêk hat û di encamê de 14 kesan jiyana xwe ji dest dan û 50 kes jî birîndar bûn. Serokê Rûsyê Vladimir Putin jî got ku ev êrîşeke terorîstî bû. Niha rewş çawa ne li Sankt Peterburgê kek Miraz? Morala bajarvanê Peterburgê çawa ne? Weke miletê me nizane teror çi ye. Em bûne nebûne Me re şer dikin. Em xelkê re îda xwe xwey dikin. Hûn zanê welat ez bêjim. Erê Rûsya welatekî pir mezin e û pir dewlemend e. Rastî jî edilayê dixwaze hemû mileta re û hemû dewleta re. Qewmî aya metroyê de yekê xwe kuşt xwe teqand weke 15 meriya zayîf bû hate kuştinê hate mirinê pir dilê me êşiya. Organîzasyona me Me çû kulîk danî wira, em çûne ser mîtîngê. Serokê bajar, gubernatorê wira Poltavçenko, Georgiy Sergeyevich. Em û serokatiya bajarê Sankt Peterburgê em lola neferê malekî ye. Me çûye serxweşî daye wana de. Çimkî derdê me yek e. Em bajarekî dimînin. Bira pir qedrê me zanê çûyîn hatina me heye, bira mala mileta heye. Heye komîteya orta miletiyê. Îja çiqa milet bira bajarê Sankt Peterburgê dimînin. Belê. Forma baylozxane hatiye çêkirin. Çaxê civînek dibe, eydek dibe, gazî me dikin û em rastî miletê başqe jî tên. Îro em hemû wira hev nas dikin. Wê rojê Nevrûzê Her miletekî kultura xwe nîşa dikir. Dane me de em jî fêza Afganistanê, fêza Îranê me esa qebûl dikirin weke dewletê aza. Bêraqa me wira bû şiklê Şêx Mele Mistefa Barzanî me wira darda kiribû. Belê, belê. Erê televîzyonî em nîşa kirin, gubernator ber me hat, dest kire destê me de, êpêçe me re şa bû. Wele tiştê mezin wira tê kirin. Kek Miraz bajarê Sankt Peterburgê yekem car e êrîşeke wa terorîstî çêbû satê bîra min û ev êrîşa terorîstî xelkên Rûsyê û hemû mirovên aşîtihez hejand em jî gelek şerpeze bûn em serxweşiyê didin gelê Rûsyayê. Mixabin ev çeteyên DAIŞ'ê terorîstên DAIŞ'ê maştabên êrîşê xwe Hovane pir fire kirine. Piştî dewletên Rojhilata Navîn ewana êdî derbazî dewletên Ewropayê bûne, li Fransê, Almanyê, Brûselê, Londonê, Stenbolê, issa jî li Sankt Peterburgê. Bi nêrîna te çi gerek bê kirin wekî riya van êrîşkarên DAIŞ'ê bên girtin? Xwişka bar, wexta derd heye, gere derman jî hebe. Rastî jî eva DAIŞ derdkî bê derman e. Weke miletê me pê zeî nebîye, dînawelê ew ji kî derê tê. Heta hemû dewlet yek nebin. Heta hikûmetê hemû dewleta tov nebin hev ra, yek nebin ev derece vê hebe. Ew şerê miqabilî dayîşê tê kirinê de gere hemû dewlet yek bin. Hemû hikûmet gere yek bin. Bê wê yekê nabe. Eva derdekî bê derman e. Çimku meriv gere bizanbe eva mirin tiştekî insan e, mirin nabe beyan. Îro dînarê te teqandine, sêvê te biteqînin. Piştî Sankt Peterburgê kek Miraz, Stockholmê jî êrîşeke terorîstî çêbû. Ev bajara jî, bajarê Stockholmê jî nêzîkî Sankt Peterburgê ye. Zanî çi, divê em gere haş hev hebin, em gere miqatî hev bin, bire nebêje ev dewleteke baş xe çi diqewime bire biqewime. Na. Wexta mala cînara de edilayî heye, mala te ji vê edilayî hebe. Wextekî isa hatiye miqabilî DAIŞ gere hemû yek bin. Bihar tê bîra te tîwa 80 80 çaxê Helebce, Sedam Huseyn ew bajar da ber bombe şerda dayî kir pêşiya hemiya hewara wana Tilbîsê, miletê me, Kurdê Tilbîsê du kanyonê mezin hebûn, çadir, nan, xwê, xwarin, derman miletê me, miletê Gurc hema Ermenî, Ûris hemû mileta tov kir pêşiya hemiya ji bajarê Tilbîsê çûne hewara Helebciyê. Tev wê delegasyonê sed heyf hîngê ez mektebê dixebitîm, serokê mektebê bûm, nehiştin ez biçûma dîwanê. Êca yekî gurc kurê deputat çibû wira de tev delegasyona me Reme rê Lamara Paşayê be. Xwedê sehet xewtê bide Keremê Alxan. Reme rê Ordîxanê Kaşaxî be. Ezîzê Îsko şaîrê me yî Lapî Eyan qe mêrê êsa hebûn Reme rihê wî be. Wele tifaqeke baş hingê Tilbîsê hebû. Çi mêr nava me de hebûn, çi xandî wana tof kir dîwanê. Xwedê sihetê bide Kako Asatyanî mezinê Parlamenta Gurcistanê mîtîngeke mezin derbas kirin. Heta 5000 mexlûqet meydana Rûstavêlê tov bû. Eva vîdeo hene tu dikarî wana re bişînî Kurdistanê re bira bibînî nakî ez çi dibêjim rastî însan pêşiya hemiya Êzdiyê Tilbîsê çûne hewara Helebciyê. Esa ne yana bihar ne tu Belê belê rast e rast e kek. Reportaj çê dikir. Belê belê rast e esa. Me yek e. Hingî jî sînor daday bûn a çûyîn hatin kêm bû. Sînor daday bûn çaxê lamara xûşk gilî dikir got em Îranê re derbas dibûn teze sînor vekirin got laçik min da serê xwe de esa qey bend kiribû nakî got zorê bîna min derdiket teze çibûn. Mesela miletê me heye berê berê de hatiye ku got divê ne malkî ne lê halkî ne kul derdê me yek e. Me ewra negot yek. Me zanibû miletê me ye loma pêşiya hemiya Tilbîswanê hewara Kurdê Helebciyê çûn. Lê çaxê Şengalê ew yek qewimî. Çi hate kirinê pêşiya hemiya hewar gazî kirin. Xwedê me bê Zêlîmxan Mûsoyêv neke deputatê parlamenta Rûsyayê ye. Tev birê xwe Emirxan wana pir alîkarî daye bajarê Şengalê. Xwedê me tu cara bê Mîrzayê Çolo neke. Mîrzayê Çolo tev Zadoyê Pîr, tev Têlman. Zadoyê Pîr tu zanî ji bajarê Tivêrê ye. Têlman ji bajarê Îvanevê ye. Bûne yek çûne hewara wira. Êpêçe hebûn, êpêçe alîkarî wana jî da wira da. Zanî xêncî wana ez zanimê de Êvropê, Tilbîsê jî alî kiribû, Ermenistanê jî alî kiribû. Em gere haş hev hebin. Em gere miqatî hev bin. Em gere hev ra şa bin çaxê hev divînin. Spas, spas. Ne ku hev re têkevne înkê, giliyê qolayê hev re bêjin. Kek Miraz eva êdî nêzîkî du sal e çawa Komeleya Yekbûna Kurdên Sankt Peterburgê hatiye damezrandin. Niha salvegera duyamîn ya damezrandina Yekitiya Kurdên Peterburgê ye eva pîroz dikim Kek Miraz. Û serokê we yê nû hilbijartî Mêrab Xudoyev hatiye hilbijartin, xortekî hêja ye. Kek Miraz tu di vê helkeftê de çi dibêjî? Tu dikarî çend giliyan jî dereqa damezrandina komelaya we bêjî û çend endamên mala Kurdan nahene û kar û borcê di wan çi ye Kek Miraz? Wayda du sal e ew yekbûna me ya kulturî hatiye teşkîlkirinê. Çaxê me ew yek vekir, me bar bike Pir mêvanê me hebûn. Pir mêvan hatibûn. Ewropê hatibûn, Rohelatiyê hatibûn, Kazaxstanê me telegram şandin, ji Gurcistanê hatibûn. Rastî jî zaf bedew hate vekirinê. Lê çiqa mêvanê me ji San Peterburgê û ji Moskvayê hatibûn. Me navê loma kiriye yekbûn çimkî hin Sirman nava me de hene, hin Êzdî nava me de hene. Em zaravekî xeber didin, em welatekî dixwazin çêkin. Em kêleka hev in, problemê me tune ne şikir. Eva du sal e Em pir pêş de çûne, miletê başqe me nas dikin, loma jî dîwanê hema orta şeher de weke 200 kvadratê ofîseke teze daye me de. Vira cem e konferens têne derbaskirinê, semînar têne derbaskirinê, dersê kurmancî têne dayînê de. Vira xêncî wê yekê em dixwazin seksiya sînematografiyê vira çêkin ya şikilkêşa. Plan zaf in, rastî jî vê zaf tişt tê kirinê çimku îro serokê me Cihal e, mêrabê dato xort kî lapî hêja ye, pir xwendî ye û alî me dike. Zanî bê xweyîkirinê kultur sponsoriyê nabe. Rastî jî ew sponsorekî hêja ye, sponsorekî qenc e, tev me ye, tişkî napirse, îtibariya me hev tê, em tevay ditê. Rastî jî xortekî milet hez e. Kek Miraz, pêwendiyên we û yên Sankt Peterburgê û bajarên din yên Rûsyayê hene gelo? Rûsyayê pir hene, organîzasyonê Kurda hene. Çûyîn hatina me heye, em hev re nema dinivîsin, hev dipirsin. Rastî jî pir rastatin têne kirinê. Vira sportsmenê me hene, vira artîstê me hene, vira înstîtût hene, vira unîversîte hene. Xêncî wê yekê tu zanî çûyîn hatina milet zaf e. Heye merov kaxezê wana saz nînin. Nava me de jurîst heye, pêter e, esey, konsultasya derbas dikin têne cem de. Ew kar tê kirinê de ça na? Xayîtî milet dikin. Kek Miraz tu baş pê dizanî bingeha kurdzanîna cîhanê zanyarên Rûsyayê karmendê Înstîtûtê Reletzanînê ya Sankt Peterburgê danîbûn zanyarên wek Lêrx, Mar, Orbêlî, Mînorskî û herwiha zanyarên kurd yên Êzîdî Qanatê Kurdo, Zara Yusupova di arşîv û pirtûkxaneyê Sankt Peterburgê de bi nêzîkî sedan destnivîsarên kurdî têne parastin. Bawer dikim ku ev qas Kurdistanê de jî tune ye. Li vir berevokên folklorî kurdî ku lêkolînerê navdar Ordîxanî Celîl kom kiribû hene. Li vir ferhenga kurdî-rûsî jî ya pêşin hatibû veşandin. Gelo navenda çandî, saziya we, komeleyê yekbûn, pêwendiyên we kabîneta kurdzaniyê re heye kek Miraz? Zaf razî me, rastî jî pirseke xweş e. Ew înstîtût rastî hemû dinyayê de eyan e. Belê, rast. Dibe êvarînê, dibe êvarînê me. Dibe eyd Erefatê me em esey pêşê gazî serokê wê înstîtûtê dikin. Zera Elî Hûnzanê de wê înstîtûtê dixebite, doktorê ilimiyê ye, hostayê diyalekta soraniyê ye. Ay Zera Elî cem me dersê kurmancî dide. Wê înstîtûtê de xêncî wê yekê tu zanê Ordîxanê Celîl kar dikir. Emrê Xwedê hatiye ser eva sê çar sal e reme rihê wî be. Xêncî wî yekê Keremê Eyûbî ew Smirnova jin mêr bû. Smirnova niha jî heye doktor Smirnova ew jî pirsê kurdzaniyê de mezûl e. Jaklîn Mûsaêlyan te bihîstiye bona wê ermenî ye lê bona kurdzaniyê zaf tişt nivîsiye. Herge we Zembîlfiroş xwendiye û pir rindek aş pê hene ew ê bona Zembîlfiroş zaf dême ku şirovekirina wê. Çaxê Serokwezîr Nêçîrvan hatibû wira, me got em bibine kî derê? Me pêşiyê bire Înstîtûta Rohelatiyê. Planê me dar heye akî em cihalê me bibine wê înstîtûtê em dixwazin akî studentê me jî hebin. Çimkî ziman zaninê de merîkê Înstîtûta Rohelatiyê xilas ke yan tê jûrnalîst bixebitî yan tê dîplomat bixebitî. Pir meriv pêş de diçe. Rastî jî tiştkî rind e, meriv wira pir xwendî dertê. Saeta te xweş. Niha jî ez dixwazim ji te bipirsim dereqa pirsgirêka me yê herî ferz de. Em êzdî ewa êdî cara çendan e bi destê felekî tirkeserî û belayê dilê bûn û ez çawa dibînim 100 car heyf cihalên me zimanê xwe bîr dikin, erf edetê xwe ji bîr dikin, bingeha bîr û bawayan ola kal û bawan hêdî hêdî bîr dikin. Em ber bi helandinê ve diçin sed heyf û divê gerekî çi bê kirinê kek biraz. Cenabê te xweş şêx e, şêxê Şemsanî ye ji mala cin teyar. Ocaxeke ferz e ji bo me êzdiyan. Çi rê û dirba te didî pêşiya ciwanên me ji bo altkirina prosesa asîmîlasyê? Kerem ke. Zor spas Bêla xwişk. Rastî jî pirseke xweş e. Vira gava dinê me bona Înstîtûta Rohelatiyê xeber da. Min wira dest nivîsarek dît a kî qewlê kal û bavê me wira de maye. Şêx Erebê. Eva yek yazar hê nivîsî bû, Şêxê Mala Reş. Erê bi ûrsî hê herfê berê nivîsar bû. Wel ez şa bûme. Rastî jî mala bavê min de şêx ne, nav, deng hebûne û hene. Zanî çi? Em terîqa mala xwe nizanbin, em ê bêne bîrkirinê. Bereka êziya ew famîla me ye, ew qedemê me ye, ew terîqa me ye. Çaxê ez dibêjim bêla Stûrkî, îda ez heq bavê te nas dikim. Em pê bereka hev nas dikin. Eva rewşa milet e, qe nava miletekî tiştê satine ew gere bê xweyîkirinê. Edetê me îca zanê hal zewaca me em hev dizewicin û ra şêx şêx distîne, pîr pîr distîne, mirîd mirîd distîne. Gere bê xweyîkirinê û gere çi bê jî bê kirinê. Wexta tu dev zirne lê nexî. Wexta bavê meriya dimire, dayika meriya dimire, şêx pîrê xwe gazî nekê de ew î de nabe. Zanî çi qewl bê gere bêne xweyîkirinê. Em niha ziyareta çê dikin, rind dikin. Ez qebûl dikim akî çê dikin. Ne gere şêx pîr jî pê re zane hebin. Wan ziyareta re yole çûyîn lazim e. Qewl beyt gere bê ne gotin da tê de. Malê dînî çaxê têne çêkirinê Ermenistanê jî, Gurcistanê jî. Ew gere bine malê tivaqê. Rastî jî çaxê ez diçime Ermenistanê, ez diçime wira serê xwe ber wa malê datînim. Çimku dîn wa girêdaye. Dîn meriya xwey dike. Çaxê yek yekê hez nake divê yekî bê dînî, bê îman e. Ew beytê me gere bêne xweykirinê. Xwişka Bihar, ew ziyaretê hatine çêkirin gere esey wan ziyarete de dersê dîn bêne dayînê. Şêx pîrê eyan derdorê wira tov bin. Rastî jî dîna milê tê kirinê de gere qewl beyt neyne hindakirinê. Pê wê yekê milet tê xweykirinê de rê û rizme qirarê ayîna dîn e. Ew nîbe miriyê me nayne helalkirinê. Ewledê tirêqa ya şêx û pîra gere esey qewl beyta bizanbin, hînî qewl û beyta bin. Hema qewl beytê me de pêşiyê tê gotin, divê ya neyartiyê wêran kiriye, hezkirinê ava kiriye. Qewl beytê me de tê gotin, Evdekî divênî xêrê jê bitînî, nepirse çi dînî. Em gere qedrê dînê başqe bizanbin. Hinda wa êziya de ez dibêjim. Xelk jî qedrê dînê me bizanbe. Ser van gilî gotinê te kek Miraz pirseke wisa heye, van salên dawiyê pirsa kurdîtiyê û êzdîtiyê pir ferz bûye. Ser vê mijarê nakokî derdikevin di nava civaka me de. Hinek grûpeke me civana grûpek êzdiyên me yên Sovêta berê yanî peyva Kurd û Kurdistan înkar dikin. Êrîşên rewşenbîr û kesên xwedî fikrên ji wan cudatir dikin, bêrêzî û bêheqleqiyê dikin, mirova bêhurmet dikin. Rewşa wan piştî bûyarên Şengalê daha kûr bû û formên elevat standin. Ez dizanim di vê derbarê de gotinên te jî hene, kerem ke. Ez hindawa xwe de bêjim, îdi emrê me mezin e. Em tilbîsê mezin bûne, nava me de jî mezin hebûne, biçûk hebûne. Me qedrê mezin a girtiye. Me ti cara îzin nedaye xwe de yekê bêhirmet kin. Yan çêrekî bikin, yan gilîkî sar bine destê yekê. Ew eyb e. Îro înternêt heye, îro televîzyon heye, îro radyo heye. De were îro em hev re çêra bikin. Meriv pê wê yekê kulmê naçe dirêjê. Meriv bê wê yekê tenê hildişîne. Gere em miqatî giliyê xwe bin. Hêla kî cihalê me re ez dibêjim wê yekê. Fesal bin. Fesal hev re xeber din. Miqatî hev bin. Hev herin, werin. Hevaltiyê hev re bikin. Me gava demê got ya neyartiyê wêran kiriye, hezkirinê ava kiriye. Em şîna saya rastî hev tên. Eva lîstikê dijmin e. Dijmin ew ê yekê dike nava me de. Îro wekî em bêtibaq dibin, hev bêhirmet dikin. Eva eyb e, me re dest nade. Mere gere xweyî xîret be, xweyî namûs be, xweyî qedir be, xweyî qîmet be. Spas kek Miraz. Peyam û daxwazê te ya herî dawî çi ye kek Miraz ji bo cihanê me? Peyam me çi ye? Êzdîtî eva wekî me bipirsî eva kultura milet e. Eva fîlosofiya milet e. Xweykirina wê neva girêdayî ye. Me xaqa wext e. Me zaf disinda, me erd jî indo kir, me du bav cîkî çel nekiriye. Îro jî em niha pey hev kevin, giliya pey hev bêjin, em ê wê yekê jî indo bikin. Çi şêx pîr nava me de hebûn gava dinê min got, Hatî Lalişî ew qewl beyt nehatine xweykirinê, çi Ermenistanê çi Kurdistanê de hatiye xweykirinê de. Ez wan mirî de nas dikim şêx pîra zehtir qewl beyta zaninê de. Em miletek in, wira hene yewdî, hene kê îslam dihebîne, hene êzdî em gere miqatî hev in qedir qîmetî hev dizanbin. Kurdê xrîstîyan hene, hûn zanê Şengal hema orta Kurdistanê de ne, Laliş orta Kurdistanê de ne. Çaxê em navê Lalişê didin divê her kî de diçime Kurdistanê. Paşê diçî Lalişê de. Hûn bizanbin akî dînê başqe hê zehf diçine ber Lalişê ne ku êzdî hûn bizanbin. Miletê başqe, çiqa konsul, çiqa dîplomat, çiqa serokê miletê başqe tên esey gere Lalişê bibînin. Hemû ciya em koçer in, hûn zaninê de. Yêreke me heye, yêra Kalbawa ew Şengal e û Lalişa Nûranî ye. Em nikarinê xwe milet biqetînin. Em gere tevayî bin, gere zimanekî bibînin, gere qedir qîmetê hev bibînin. Zaf tişt neba girêdaye, gere Laliş bê xweykirin. Şengal bê xweykirin. Bidne xatirê Xwedê, hev hez bikin qedir qîmetê her bizanbin. Yek nehatiye pêşiya we, yek tiştekî me nexwaze. Gele xwişk birê delal a kî mere cînara najbêre, xwişk bira najbêre. Ewa çi bêjê Xwedê ta dîze. Em gere kî derê jî dimînin gere hev ra û hemiya ra yole herin. Na em Ewropayê de ger em ser qeyde qaydê Ewropê bijîn kê Ewropê dimîne. Lê qerara dînê xwe bîr neke, zimanê xwe bîr neke. Meriv îzna me tune em zimanê me em zîn bîr bikin. Kî derê jî em bijîn em gere qedrê wî erdî, qedrê wî welatî bizanbin. Îro nîvê pir cimeta me Ewropê dimîne. Nîvî Rûsyayê dimîne, nîvî Ermenistanê dimîne, nîvî Gurcistanê dimîne. Dîna welê xakî parlamenter yê Zelîmxan Mûsoyev Ûrsêtê dijî. Erê bi rastî jî rewşa milet e. Îro Gurcistanê Îskoyê Dasinî birakî Lapî hêja hatiye jibartinê. Du wekîlê miletê me îro hatine bijartinê Ermenistanê. Rastî jî tiştkî hêja ye, tiştkî bedew e. Ay em gere xwe wana bigirin. Ew jî gere xwe milet bigirin pêşê, xwe dûr neyêxin. Gazî Xwedê dikim akê Xwedê riya miletê me rast ke. Xwedê me şaş neke. Welatê me aza be. Miletê me aza be. Rastî jî eva çend hezar sal e em heta niha Xwedê zane ça hatine xweyîkirinê. Were çi jî maye em min da nekin. Ez gazî Xwedê dikim heçî girtî ne, heçî îro zîl ketine, heçî îro destê dayîş dane, qîzê me ne, birayê me ne, cihalê me ne, kalê me ne, bêne azad kirinê, bêne malê xwe de. Em hîviya wê rojê ne. Bar bike, divê paşî telayê şîrnayî tê. Bibê nebê vê malê xwe de eseyî dewata jî bikin, vê şîrnayiya jî bikin. Ew roj vê bê ez bihar dikim. Spas. Wexta em yek bin, em ê aza bin. Kek Miraz ez gelek ji te razî me. Ez jî ser navê xwe û ser navê malpera me te re û hemû endamê Navenda Çanda Kurdî Yekbûn ya Sankt Peterburgê bi dil û can di xebat û xizmetên we de serkeftinê mezin dixwazim. Her wisa jî di jiyana we de kesên mînanî we bira Xwedê gelekî bide civaka me. Navenda Çanda Kurd Yekbûn Sankt Peterburgê bira ava be, şên be û qedîm be. Kek Miraz ez car din spasiya te dikim. Ez jî hindava xwe de, hindava organîzasyona xwe de, hindava cemeta Sankt Peterburgê re we re xweşiyê dixwazim, recalê dixwazim a hez dikim akî radyoya riya teze dengê xweş bibî, Azadbûna milet pêşiyê ji radyoya te ez dixwazim ez dengê te pêş de bê. Gelek spas. Bêla xwişka min. Ez bihar dikim bi dengê te ez ê bibîm Kurdistana aza îro de aza ne. Hîvî dikim kek Miraz. Ez jî hîvî dikim ew roj wê zû bê. Amîn. Guhdarên hêja bernameyê civak û siyaset ya vî hefteyê tevan bû. Ez Bêla Storkî xatirê xwe ji we dixwazim. Hûn jî radyoguhdarên delal hetanî bernamayeke nû û mêwanekî nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.